dibe ku ez biryarke tuntir li hember Îranê bigirim. Donald Trump dibêje rejîma Îranê dixwaze bîmere rûbîrûbî be. Lê nîzane çawa rûbîrûbî be. Divê rejîma nê jî çêkin atomî bêçek bîbe. Kes nikare bîbek wedî çêkin nukleerî. Ew rêve beren rejîma Îranê bingehparêzin û nemîmkûn ku çêkin navokî bi dest bîsin. Rejîma Îranê iflas bû, lê pere girt û dest bi hefte çot mehekir. Dibe ku ez zîborê girtin li bi dest xîstina çêkin navokî yên rejîma Îranê, serî li karekî dijwar bîdim. Dibe ku em navendên nukleerî yên Îranê bikin hedef. Planên êrişa li ser navendên atomî yên rejîma Îranê li ser maseyê ne. Îranî difikirin ku dikarin bîmerê bilîzin, lê ez nahêlim ev yek berdewam bike.